Qonaxa herî giring di destpêka geşta penaberiyê de ew e ku koçber deryayê qut bikin û bigihine Yûnanê û di vê wêneyê de hejmarek genc in gihiştine Yûnanê lê belê berê wan li Almanyayê û Swêd in. Di qutkirina deryayê de koçber gelek caran rastî bin avbûnê dibin lê belê ev babeke Sûriye li gel her du zarokên xwe hatiye qurtalkirin bi destê hinek nêçîrvan û ji bin avbûnê rizgar bûne. Ne wek zarokê Kurd yê bi navê Alan yê ku li gel birayê xwe û dayika xwe geşteya wan ya koçberiyê di nav deryayê de bi dawî hat û jiyana xwe ji dest dan. Lê belê Alanê Kurd bi koçkirina xwe hestê navdewletî beramber koçberan û penaberan guhert û bûe nûnerê diyarkirina azar û êşê penaberan li ser astê cîhanê. Her li ser keşteya koçberiyê penaber di destpêkê de digihin giravên Yûnanê wekû girava Kos û Lîsbos û hin giravên din û ji wan giravan berev welatên Ewropayê ve diçin lê piştî ku navê wan bê tomarkirin û zanyarî li ser wan bê standin. Sînorê Meqdûnyayê jî wîstgeheke rawestandinê ye ji bo koçberan û hikûmeta Meqdûnyayê nahêle ku kesek derbas bibe û zaroka ji dayik û babê wan vediqetîne û ev wêne mezintirîn belgeye li ser azarê penaberan hatibû girtin li ser sînorê Meqdûnyayê. Şeva pêncê Eylûna 2015 an rawêjkara Almanî Angela Merkel û yê Nemsawî Werner Faymann biryar dan ku penaber ji Rojhelatê Ewropayê derbasî Rojavayê Ewropayê bibin û di encam de gelek penaber derbasî Miyonîx û Viyenayê bûn û ew yek bûe destpêka geşta koçberan ya mezin berev Ewropayê ve û di heftiya ewil ya wergirtina penaberan li Almanyayê hejmara wan gehişt 20,000 penaberî. Her wiha û di dawiya meha Cotmehê ango piştî derbasbûna pênc mehan ji wergirtina penaberan 750,000 penaber derbasî Almanyayê bûn û ew yek bûe sedem ku welatên Belqanê sînorê xwe bigirin û nema penaberan derbas bikin ji bilî penaberên Sûrî û Iraqî û Efxanistanî û ji ber wê yekê penaberên welatên din mangirtin li dar xistin û devê xwe dirotin wekû redkirina biryara girtina sînor li pêşiya wan. Keşteya koçberiyê tu kes naxwaze bê pêşiya wan û tevlî hemî nexweşiyê wê gelek kes necar in ku koçber bibin û hemî nexweşiyê wên tam bikin û li gor zanyariyên navdewletî dibêjin dibe ku sala 2016 an jî bibe sala koçberî û penaberiyê tevlî hemî hewlên navdewletî ji bo çareserkirina krîza penaberan. Zêd Hesen, Ark.